Keskayî û mast ji pêdiviyên pêwîst e di jiyana xelkê a rojane de, lê gilî û gazinên welatiyên Serêkaniyê ji bo buhabûna nirxên wan. Diya Brahîm yek ji wan welatiyan gazinan ji bo buhabûnê dike. Es'arê xudra wela her her dikanek bi şiklekî dide yanî ti es'ar jêr tune ne. Ê gelkî biha bi ecanê sor biha ne. Kîlo bi çarsidî ne li dikana hinek bi sêsidî didin hinek bi 250 didin. Yanî bi şekel her dikanek ser kêfa xwe dide. Pîvaz biha ne. Şevê ma xudra giş bihayî wela ma tiştek nayê kirî. Ser miletê me gelkî bihayî yanî milet îro ro ne qudreta wî nagihê û bikirê û hinek jê bi carê cem wan tune û hinek jê wed'ê wan ê baş bû ê bikir. Xwedê mast sêsidî ye kîlok. Bi xwedê her ro em dikirin. Ma em ê çer bikin. Zarokê me dixwazin em dikirin cibarî em ê. Xwedê em tiştek çê nekirî. Em hinek bi ecanê reş kolan ew jî hindik in bi xwedê em nikar tişkî û nikar tişkî bikestîn. Rastî jî werê ye. Ji ber in wes'ar biha ne. Û nirxên keskayê li dikanan ne wek hev in û gelek ji wan dirin bajarên din wek Hesekê û Qamişlo. Subhî xwediyê dikanek keskayiyê ji me re diyar kir. Min xwedê xwe ra herûyê şikleke sareke muheded jêr tune. Bacan ji 250 heta 300 bacanê sor. Bitatê Sûrî bi 250, ê Tirkî bi 175, îsot bi 150 ne. Hesebî pirbûne rê gelek tê arzan e rê ku hindik be istehkam e biha didin yanî û bajarê sorek tirşî darine Hesekê û Qamişlo dibine ticar dibin. Xwe giş a beledî a serî kanî ye. Biha ji ber ticar dibine derve dibine Qamişlo dibine Hesekê ji ber vî hawî biha ye ku ne dernexin yanî wê xwedrê me bes e û wê arzan be jî yanî kemî vê esar nabe. Yanî kîlo kîsa 1300 wereqe 400 wereqe yanî nîv kîlo ku hatê dibe Kîsek heqê xwe 12 13 wereqe yanî xesar e ji me re jî yanî em dixwazin arzan bê û milet feqîr e yanî. Çawa zehmetî li wê derê kengî tendarî ye ez me yanî gelek caran darin jê bacan dest me nakevin. Ticar bi cimlê dikine mazatê zêde dikin ser hev dû dest me nakeve yanî û xiyar nefse şî wilo ticar nahêlin yanî nadine me. Lê çi bersiva şaxiyê pêşiyaniya Serêkaniyê ji van gilî û gazinên xelkê? Nisrîn Selah hevseroka şaxê pêşiyaniyê ji me re diyar kir. Yanî niha kî xudra hebûn yên beledî bûn ji xwe ew jî teqrîben bi dawî bûye. Yanî ez dibêjim pir pir go bitewile isbu'ek dinê û pêvtir ev xudrê beledî yekcarî namîne ji ber heme eşk bûye. Me em wekî pêşjiyaniya Serêkaniyê tîlaê me li ser xweş heye û me li ser kar kir jî lê bes me yanî Teqrîben sê çar roja me da sekinandin me got yek xudra dernakeve yanî ne aliyê Kobanê wan û ne vî aliya jî me got belkî di sûkê de pir bive û him sera wê piçekî dakeve yanî em jî alîkar bin bi vî miletî re ji ber milet feqîr e û rastî esar yanî buha ne. Berê jî Sûqilhal yanî îtîhada wan hebû wekî îtîhad me îtîfaq bi wan dikir me digot yanî hûn ê kîfayeta Serêkaniyê hemî daxînin tiştê zêdî we ji ber xera nebe derxînin. Bes me dîtin nû yanî bexçe hemî bi dawî bûn wilo ev sê rojanê çû me da sekinandin me got ji ber erzan bive. Dîsa jî yanî ev felah nas kirin yanî esar li Serêkaniyê kêm e. Ne matanîn Serêkaniyê bû îja ev madda em bêjin becan ew ê bifeqide. Ne matanîn derdixistin Amûdê derdixistin Qamişlî yanî digotin li wir buhatirin. Yekcarî nema anîn rabû me got temam em bihêlin yanî rê vekirî be. Bes dîsa bi îtîhad re û niha xurfa tîcara jî vebûye ew mesûlê li ser hemî tacira yanî tensîqek di navbera me wan de jî çêbû me got dîsa heta saet du. Niha qerara me ya ne heta saet di do kîfayeta serê kaniyê hemî bidên û tiştê zêde be derxînin. Niha ana bûye îja berade tên becanê Şamî ne ji wan re. Heta kîfayeta serê kaniyê gi xilas nekiribana me nedişt go derkeve. Ez bêjim par me ser ji wan re hedidan jî her çû wan jî got elef buha ye û got yanî hemî tişt got ew jî tekalîf hene û teba wê û elef buha ye. Yanî me hawilan digot em debit bikin serek û em dixwazin em deynin lê wan jî yanî li cem xwe her jinekê îtîfaqî bi hev re kirin, îhtîkar çêkirin, mast nema anîn bajêr. Dem bi aliyê payîzî û zivistanî diçe û wê nirx bêtir bilind bibe. Şêrîn Nu'man, Wan FM, Serêkaniyê.